Dem baş bînerên hêja demeke zêdebûna seyên beralat nava gereka û taxên senterê bajêrê Duhokê û dewrûberan de bûye cihê gazindê û dilnerehetiya xelkî. Gelek caran pirêka van seyên berala ziyan geştiye xelkî ku ev jî bûye cihê nerazîbûnê. Em dê zanyariyan pitir ser vê babetî wergirîn. Egerê zêdebûna van saya bo çi vedigerît? Aya çi dirist e bête kirin bo hindê ku rêkxistinek bête kirin? Doktor Silêman Temer Serokê Rêkxirawa Parastina Mafên Ajelî digel me bîtin. Berêz ev demê te baş bîtin. Em bizanîn çend sa nika sinûrê parêzgeha Duhokê hene û egerê zêdebûna wa çi ye? Belê. Ê wek ew pê zanî di me heyîn taban jimoreka zêde ya zor a saya heyî. Roj bi rojê ev saya zêde dibin çikî tu ji bîneke eger me sayekî nêr û mê hebît di salê de du cara tişêt zawzê bikin û yanî cotbûnê bikin û û têjik bibin. Her carekê jî gelek cara heşt û neh û deh û 12 ne jî. Yanî tu hesab bike salê te ji du sal te 24 sayê dê hebin. Ev e û eger tu bice hesab bikey li seraserî parêzgehê lewra dê dê gelek zêde bim. Bi teweqet me em bi barkê me nêzîkî neh heta 10,000 û zêdetir jî me sal seran parêzgeha Duhokê teng. Ê taban ev ev e jî bo çendîn egera zêde be. Egerê serekê şemîna mezin ew e ku ev saye yanî bijîn heta bi hikûmetê xwe lê nekiriye xwedan çi rêkê zanistî seredeyî li gel nekiriye. Ew her mala ku tu çû ber xwedê salkê digirî tijî xwarin û av ku birincin ev taban bine eger ku heywan lê kom bibît. Ev cihê mesela digirêşî gelek yanî bi şêwekê zanistî kontrol ser nehatiye kirin hemî di berdayî ne. Ev hemî dibine cihên ku tecemuatê yê yê sa peyda bibin û li wê rê jî bijîn cotbûn çê bibît û yanî bijîn yanî rêkarê bijîn yê yê cotbûnê zêde bibin ku delîve xweş bibît. Pitir ew dî wan zêde bibît. Ji ber hindê jî berxê dê roj bi rojê rêja van sa ya zêde dibît û taban metirsî ekîd ya li ser hey. Metirsiyê Seyid Berallah çi ye? Metirsî gelek in. Metirsî ji layê bijîn yê nesaxî ve me çendîn nexweşî di hev pişkiteyn mîna kîskêt avê, mîna gurrîbûnê, mîna yanî leqdana say taban gelek cara cihê daxin bijî ku wextê sayekî har bît û leqê li beşerekî ded û me haletê heng jî yanî li Duhokê tomarkîn, li Hevlêrê, Silêmaniyê. Yanî bîra min tê li sala 2012 li Hevlêrê roja nîvro du biçik bi leqdana say mirin. Mena me mişkile ya heyî, arîşe ya ya heyî. Ji ber vê jî ev nesaxiye hemî metirsiyên ser beşerî. Şiloyekî dî ve jî berê xwe dê gelek car dibine egerê hebûna hadîsa. Bû nimûne dê çi berê xwe dê meselen kabirekî sara xwe taşût, sayekî xwe avête ber yan ji malekê yan jî ji gerekekê yan ji nav sara derket dê îhtimalê dê hadîseyekê ket. Ev jî yanî mişkile peyda bin. Şiloyekî dî ve berê xwe dê meselen dibijîn Wekî bijîn babetê deronî berxedê sara dilê de meselen ihtimala namirî di ser rojeka mîntet wê êş û azarê de xelkekî hey dilê wê pê ve meselen nizanîn dê çi lê ket. Yanî ev hemî sebeb e ku bijîn metirsiya wê yanî roj bi rojê li nav komalgehê de zêde dibît. Hîn çareseriyê çi dibînin bo çareserkirina van Seyd Berallah? Belê. Seyda Ebdullah çareserî ne ku ew e me dîtiye. Çareserî çareseriyeke zanistî ye ya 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 serdemiyane ye ya ku em bijîn ya cîhanî ye. Li hemî cîhanê Kuştim korî ne û cêdaxi ez bijim li vê li Iraqê jî yasayeke goreyê wê yasayê li her parêzgehekê tu şeyî tîma bi kar bînî û sa pirêka gulla ji nav bibe bikujî yan jî pirêka jehrê madê sirêgrîn tu jer bike. Belê bo cîhanê hemî diyar bû ku ev rêke ne rêkeka zanistî ye, rêkeka hemî dûrî urf û adat û teqalîd û edyan û semawî ye. Ji ber hindê zanistî rêk bû dî, hel bû dî. Li cîhanê hemî vê gavê neteweyê Yekgirtî xwe li vî babetê gire xwe. Ew jî dibêjinê Rêga xesandinê an jî bêjin rêgirîgirtin an jî rêkxistina hebûna ajelê beril yanî bextê rêgirîgirtin yan jî rêkxistin yan jî nehêlan. Çunkî dê îne çi dikin? Meselen bo nimûne erdê giştî parêzgeha Duhokê şîlterek heye dê çin tîmê şarewanî yan jî li belediyê dê say girin. Dê wî say îne wê dê dê bere xwe denê. Dê bi faylekê çêkin dê guhî guharkekî kene guhîn dê bere xwe denê. Heke vî say çi mişkîle nebin yanî meselen yê feqîr bît yê hode bît dê resen dê emelî ken dê xesînin çênêr bît çêmê bît û dê liqahê bo danin û dê reqemekî denê û dê bin bedene nefsê cihî ve. Boçî ji ber hewsengiya jîngehê. Eger ev saye yê kore bît yan yê seqet bît yan yê har bît yan yê avis bît ev vî say mecbûr in bi xwe dan ken. Dê li wî şilterî bi xwe dan ken heta meselen hemlê xwe danît yan jî meselen pêwî îlac bît careke dî dê emelî kene ve û dê bene wê rê berdene ve. Anku sayên berallah yanî vê bi şêwekê zanistî teamul gel bite kirin. Eger teamul gel neyte kirin dê roj bi rojê ev mişkile zêde bîn. Me behsê ziyanê wî kir. Heywanê taybetî sa. Seyê berala girîngî an mifayek jî heye an ne? Ekîd her tiştekî Xwedê dabî bo beşeriyetê yanî fayde dê da. Yanî em ji bîne gen jî her giyanewerkî an jî se êk ji mexlûqatê Xwedê ye wekî min û te û çawa wekî dorûberî. Hebûna say gelek gelek mifayde dan. Hebûna say êk bo yanî nahîl bên û yanî bên û buxur bikevine bajêr re çikî li ser xanê cîd ya duyê ya ji hemî girîngtir hewsengiya jîngehê nahîl bên. Yanî bo nimûne eger em bêjin dê li parêzgeha Dûkê saxiraş nav bey em xeletîn çikî hema hen nefsî wextî de dê rêja pişîka zêde bît, dê rêja rûviya zêde bît, dê rêja îhtimala gorga zêde bît, ya tûriya zêde bît, ya beqa zêde bît, ya kêza û mişk û mara. Yanî bi xedê hewsengiya jîngehê çendiya muhîm e. Û ji bilingê bo şivaniyê gelek muhîm in, sa gelekî wefadar e. Em ji bînekên jî êk ji harîkarê hikûmetê ku bo dezgehên emnî sa ye. Bo nimûne li gundekî an jî heta mala gel jî dizîke bexdê, dizîke ji malekê sayekê li hewşa wan de an jî li mehela wan bexdê saya rewî xwedanê malê ji xew re bû. Yanî harîkariya dezgehên emnî dike. Gelek mifayê dixwe teng. Belê. Berêz pirsiyareka dîtir gelek caran xelkê hey demeke fêl bûyne sat male daxutandiyen. Ji bilî sa gelek heywanê dî û ajalên dî. Dîtina hewa ev xwedankirina sa ji layê welatiyan ve di nav malên de rêkên zanistî ye çawa ji serê lê diyet bête kirin? Ekîd ev e jî wekî bijî new'en modeleke nû ye di nav miletê me de peyda bûyî. Îhtimala berî deh sala li dûgê xirê du kesa sane bûn. Vî gavê vîca sab xwedan ken pişîk e, teyr û tewal e. Gelek cara dibînî heywanê kûvî ye jî. Şêr e, piling e, îhtimala tîmsah bît, îhtimala mar e. Yanî yê te em ê dibîn hirç e û heta domayê gurg, gurg gelekî pê te bi xwe dakin. Ev e jî wekî bijî new'en modeleke çêbûyî û ev model ji kî vatiye jî pitir ji Xelîcê vatî. Xelîcî teban porekî zêde ye heyî, wextekî zêde ye heyî. Rabûn yanî bi van heywanatê kûvî bi xwe dan dikin. Vîca ev modele saxlem e li dûkê. Yo heta ez çim heta hedekî ne rewşenbîriyeke nav de heyî. Yanî bo nimûne meselen me rêza heyî bo her her xelkekî kirêdar bît ev bo nimûne bexî meselen berxdê comêrekî kirêdar e û kirêdarî ne eyb e jî em behsên lê bikin. Bes bexdê kirêdarî çû meselen sayekî de îhtimale rojê mihtacî pênc dolar e an şeş dolar e bes mesrefa wî. Çikê tu dê neqil bî, dê ê çî îhtimale te cih nebît. Yanî ne ku meselen bijîn şitî yê xelîcî te mezreeka mezra yan xwe ne vexwe belê. Vîca ev e jî new'en bijîn ne rewşenbîriyekê an jî ne ya bijî wekî new'en modeleke ya zîka ya hatî nav me de peyda bûyî. Bes hindekî din jî bi şêwekê zanistî çikî tu mihtacî liqahê, tu mihtacî fehsa doxtoriya dewrî, tu mihtacî îhtimale yanî piyasekê pê bikê, îhtimale dê mihtacî yanî wekî new'en bijîn tedrîbekê bikê. Ev e hemî tu mihtacî yanî te wext hebî te yanî tu çareseriyekê bo bibînî. Zor memnûn, zor spas tu digel me de wî. Belê bînerên îja bi şêweyekê têr û tesel behs egerên zêdebûnê û her dîsan rêkên çareseriya Seyid Barala hate behskirin.